Bira navê te bi xêr? Navê min Rasîm. Bira Rasîm tu çawa nî tu baş î? Xwedê ji te razî be rehma li bite xêr hatine. Sax bî. Tu ji kî miletê yî bira tu xwe bidî naskirin? Em miletê şaxê ne. Em hertûşî ne. Û em ber pazê xwe ne. Em ser şivanê pazê xwe ne. Em pazê xwe didin bêriyê. Û em bêjne me kumêrî. Belê. Kumêrî? Belê em paz dane bêriyê vêca xwe dihez ke û zemanê vêca em herin zozanan. Em ê du sê roja dî herin zozanan xwe dihez ke. Ew neçine zozanan? Wala em çûn ha em da gerine jêr mane keyê pazê me maye jêrî. Em mane. Zozanê heve kî jî bira? Em ê nek Kalûtê. Te terazin heye, Tirkandeşt heye, warê Îsê heye ew. Em diçin zozana, biharê em çi payîza em têne vegerine gund dîsa û halê me emelê me ev e. Belê. Tu xwêrindî pazî le min holê qesta te dikin. Belê belê. Ew pas tê xwê û hesa. Holê qesta xwê dikin. Belê hatê te xwê û hes. Te navê baranê xwe kiriye çi holê? Ev baranê hevalê Zekî ye ne yê min e. Ev yê Zekî ye, ev yê Ednan e. Ferq nake hemû. Belê ew jê me ye xwedî ferq nake. Navê vê çi ye navê te çi ye çi? Xwedî me çi navê û nedondiye. Em bêjin baranê kê em bêjin baranê kewîsar. Kewîse ne me ye. Belê. Ama baranê te spehî ye ha. Belê xwedî baş e. Xwedî ji te razî bîn gelek xêr Tu toze fetî vî pas ne şev roj tu ji der bûyî. Belê belê. Em berdayne. Xwedî gurî jî heye û hir jî heye û her tiştekî jî heye. Cana rasta te hatine? Erê xwedî ro rasta me tên gurî jî heye. Îsal hatine û nehatine? Ne xwedî me îsal hêj nedî. Îşila tu nebînî ya Rabbî. Xwedî heke hema hema çi nebit baş. Xwedî ji te razî be. Weydî roja te berpirs çawa diçe? Tu ji me re roja te xwe bibûrînî ji rojên hewe. Rastê çawa be halê şivanan baş e edare hema em diçin ber paz ro pazê xwe diçêrînin. Em tênî pez diçêrînin û çi wextê tînî beriyê tu ji me re behsa pazê bikî yanî çi wextê çêrandina wê tu çi radikî şêvînê tu saet çendê rê tî şêvînê pazê xwe? Ev paz hemê bidûşin xwe dihezike em ê ber berxê û bernê heta saet çor. Em ê çoran kûz bikin. Tê ew pasçar heta saet neh û deh heta dehan tê biçêre. Û piştê saet dehan tê biçi guhorê heta bite 12. Dema saet bî 12 û tê bihênekê rehet be em ê duwazdehan qulipîne heta saet sêyan tê biçêre. Belê dema saet bî sê tê vêca ew bê razî heta şeveqê saet şeşan. Şeşan deh borê 20 borê vêca em ê rakin tê biçêre heta bê be bêyî. Erê xwedî. Tu her hebî, Xwedê quwetê bide te û xatirê te bire. Ser serê min hûn gelek xêr hatine, hûn ser çavan hatine, lûyê heta lê ye. Daxwaziyê we emrekî we hebit em lê hazir in. Tu her hebî, em spasiya te dikî, tu gelek sax bî. Em ê nû çend nêrînên bêrîvana jî bisînî. Lê baş e, ser serê min, ser çavan. Spas, spasiya te dikim. Çawanî tu başî xwişka min? Başim Xwedê ji te razî be. Ser Navê te bi xêr? Nacîda. Xwişka Nacîda tu xwişka min a hêja. Tu patronê vayî, tu axayê vayî ew hemî dişixulin te tinê xwe daye vê dê yanî tu ne valeyî ha. Wallah ma sesê min sakîme bi keyfa xwe me. Belê. Ev karkerê te ne holê xwişka min. Belê. Hemî çi îşçiyê te ne holê. Belê. Dewlet tu ser çava tu hatî. Tu her beca em ê ji tu qedrê wan jî digirî ne waya. Belê. Rojê te çawa dibû tu tê vêdê nê pasê xwe nê mihên xwe dema tu dibînî bêriyên te tên bêriyê tu ji xwe re behsa pêdê bikî. Gelek xweş e bîn bîn lew bîne xwe têm gelek xweş e tu be meliyê ne pazı û bîne xwe û keyfa xwe ez te boyê tê meliye. Tu xêr û silamet hatî tu ser çava hatî xwişka min e hêja. Ser çava tu jî ser çava bê xêrê. Xwişka min tu kî miletê tu xwe bidî naskirin? Ez Kumêrî. Kumêrî. Belê. Ew jî dibe Ertûşî ne weye? Belê. Gundên Kumêrî yên Şoxê çend gundên hewe hene? Seyejmorê hewe çend in? Kumêrî. Gundek heft. Heft gund, heşt. Belê. Heft. Heft gundê we. Belê. Devla Xwedê zîde bike Xwedê sirame. Navên gundên we tê bike ji me re bêjî. Ne gundu hemiya neşê bi te bêjî. Yên tê bîra te. Kumêran, Çûxê, Belê. Koçêt, Hêşet, Bêxû. Belê. Gon biyom tê dî biyom ne. Hêşet jî dikeve ser yên hev. Belê. Belê. Tu her hevî xwişka me, tu gelê sax bî û tu serçava tu xatirê te xwişka me. Serçavê min, ser serê min xeyrê xwe. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe em çûne şaxê. Şaxa Hekarya Tirkî jî wan Çataq e navê navçê. Em niho pîşberê ava spî ne. Bêrîvanên xwişkên me yê hatî vê de em nêrînê we distînî. Xwişka min navê te bi xêr? Naîme. Xwişka Naîme Xwedê quwetê bide te. Di ji te re zû bi rehmet lê bû te. Tu jî xêr hati ser çavan hati. Xwişka Naîme bêrîvanê tu ji me re behsê bikî. Ev xwişkên me yên nezani bêriyê, nezani pazê bidûşi. Tu ji me re be çenda behsa bêriyê bikî. Xweş e, ne xweş e? Xwedê xweş e, xweş jî nîne. Hem xweş e hem nexweş. Erê Xwedê hem xweş e hem nexweş e. Gelo xweşiya wê çi ye, nexweşiya wê çi ye? Xweş e jî nexweş e jî. Yê bizanin dûşin ew bin xweş e, yê nezanin xweş ne, keyfan jê re nayêt. Erê Xwedê. Tu zanî bidûşî zaten elhamdulillah. Bele ez zanim eve çend. Eve çi xweste tu bêrîvanê xweşika min? Eve 10 20 sal e. 20 sal e tu bêrîvan. Bele 10 sal heye ew. Bazê hewa yê yekê on yê çend malan e? Va yê me sê malan e. Yê sê malan e. Xwedê zî dev bide, Xwedê bereketê bide. Ji te re zî bid rehmet lê bibe te. Mica hûn ê sê roj jî biçî Zozana jî. Vê de xweş e on Zozana? Ez jî her du dera jî xweş e on e? Xwedê vê de jî xweş e Zozana jî xweş e. Erê Xwedê. Zozanên hewa kî jî bî? Zozana me ew ê çi bî navê wê? Terazin, bixbixok, dome. Zozanên me jî navê terazin in. Terazina nihigê heye. Zozanên me terazin jê jê re dibêjin. Zozanê gelê dewlemend û xweş e. Terazin ve vê de jî heye demekî. Terazina me jî gelek xweş e. Zozanê me gelek xweş in. Erê Xwedê. Hûn vê de çî şaxê on hûn vê de ne şêr? Na lam çûn gundê jêr bin Kanispiyê jêr de ser şaxê de. Kî ji gund e? Aşê Komêr e. Aşê Komêr e. Belê. Tu her hebî xweşika me. Ji te re Mica zivistanê xwe yekî navê pazê tu ji me re behsa zivistanê bikî çiqas zehmet tê. Xwedê zivistanê jî ne xweş e befr heye xweyî dikin debarê denê. Gel pas tên Silopya, Cizîrê hûn jî nayên wê de pasê xwe hûn nayên wê de. Her dem havînê tên yanî Zivistana tên wê de. Belê em zivistanê têne lê. Hûn tê kî de Cizîrê? Dem tên Erihê, Fiskîn, fi. Tilê. Hûn çi milê Sêrtê hûn? Belê em çi milê Sêrtê. Erê. Êda bila Xwedê quwetê bide. Ev baran ew me he? Va baranê kurê min e. Belê. Baranê kurê te, baranê Serreş. Ya Aras e ev. De bila Xwedê bihêlê ya Rabbî. Baranê Serreş sibeh ye. Min qey mih e ev he. Min got qey mih balê qelew e. Nexê baran e. Belê. Çend çeşîtên miha Tê biko ji me re yên tê bîra te tu ji me re bijî. Çend teşîtê we hene? Xwedê Ev serreş e, ev tebeş e. Serreş in, qereqoş in, riser in, tebeş in, kewîsor in. Belê. O qedar. Hemî çi in. Hindî çeşîtê we hene mû nikare bêjî. Ay Xwedê hindî çeşîtê wan gelekî mû nikarî bêjît. Belê. Tu her hebî xwişka min, Xwedê quwetê bide te û tu gelê sax bî. Tu jî gelê sax bî, ser çavan bî, xêr. Spas te. Tu çawa nî tu baş î? Tê xidişte rizvem geleştem ne tebre û tu ser çavan bê. Navê te bi xêr? Navê min Sadef. Xwişka Sadef tu çi milet î? Tu çi eşîra şaxa Hekarî yî? Tu xwe bidî naskirin? Xwedê em eslê xwe Kumêrî ne û em bêrîvan in, em gundan danin, em pincarê tînin, em diçine bêriyê, em diçine zomê. Way dê îşê we. Pancarê hûn tînîn çi pancaran tê biko navên we ji me re Let bêjin dikarim bêjim. Sêbiske ye û heliz e, kurod e, sîrik e, kireng in, mendê ye. Kivark in, gulbizing e. Heye kivargê hene îsal an tunî ne? Wala îsal hene, îsal baran heye kivar zaf e. Şivan hine dane hev an nedane hev? Ez ji xwe re pirs dike ha. Xwedê rastî min duhê înandû belê îro neyînandiye. Belê. Kurkê min duhê înandû îro neyînandiye. Xwe em ê nexwe bi çîlê bigerê belkî em em hino bibînin. Wala nesîb erê wala tu bi çîlê gerî nesîbê we hebe nesîbê te bişte ser kivarko. Erê Xwedê. Ca cara bêrîvanî xweş e nexweş e. Bêrîvanî biro bêrîvanî xwe yê ber mala te hebe bêrîvanetî xweş e. Kes ber mala min çûne tenê me. Bîkên te, zarokên te. Xulam te be du bikê min hene ev her du jî kurkê min in. Rastî me odem her du kurkê min in. Malxwê min çûnîne. Em lê bixwe. Dixebitin îşê paziva û loş. Wetê bide Xwedê huzîr û silametiyê bide xwişka min. Te min te Xwedê silametiyê de te te biro. Tu ser çavan bêxêr. Mica dibêjin şîrê miha miha xweş e derman e. Mica em şîrê miha em ê bidoşî temaşevanên hêja. Em ê şîrê miha jî niho bixwîn. Ez ê şûna heve vexwe temaşevanên hêja û delal. Mica ez hûnê di avikî an hûnê bedi avikî ji xwe ez nizanim. Yên temaşevan. Hoş te re şîşe dayê. Aha. Mêvanên hêja. Cargê ka ka ez ê bidûşi. Ez dikarim bidûşi. Ya Allah ya Xwedê. Ka ha mêvanên hêja cargê dêro hînê min bizini dût. Bêca min bizini dût lingê xwe Piyano şîr do rijand. Min got hey siheta min nexweş. Ka ez ê bikarim bê hema ez bijî ez ê bidûşim. Ew ne dayika min. Ka mîkrofonê bigire ez ê bidûşim. Ez kîjê bidûşim? Hema te kîj divê tu ê dûşî. Na, na nedûtiye. Na wallah nedûtiye. Hevalê qemercî me ve şîrê xwe dût. Xwedê boş bi me xwe nelewitand. Şîr nepeşkî me. Ez ê vê şîrê şûna hewa hemîçka bixwe mêvanên hêja û delal. Ez nabijî heve xweş e an nexweş e. Hûn xwe zanî çiqa tamayê xweş ev gewên biharê ev pez dixwe. Va xwezaya xweş, va şîrê miha bawer bike xweşî ge hebe ev şîrê miha ne temaşevanên hêja û delal. Werin zozanên Kurdistanê bigerên. Neçin Antalya, neçin Mêrsînê, neçin Qeredenizê, zozanên dewlemend û pîroz Kurdistana rengîn herdem bigerên. Dem hûn bên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe, hûn şîrê mihên li ser zozanan de hûn dikarî vexwî. Lê bawer bike ji Xwedê bajarên xerîbî û metropola de hûn fira av jî vedixwî perelî ye. Vê de jiyan belaş e û jiyan xweş û cide heye Kurdistanê de. Em hê jî ne dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em digerên. Nêrînên we, gotinên we ez ê bisînim û ez vî şîrê hejî vexwe ez xilas bikim. Doy ev muhimi kî bo çimi têr şî ve nexo. Kî de çi muhimi? Ez ê hêjî biçiş hevalê qemercî ji jem hine şî bidû şî bilew jî bixwin. Heca her dem heval dibijin me tu no di qemercî. Bawer bike ez di qemercî xwe bije ez zanê şîrê xwe bixwe an naxwe. Em ê ji re bikelînî em ê şêkir jî vedigê. Hanî dibijî ya tu şîr û şêkir jî bidî min. Tu li min şîrîn nabî. Lê bes em ê şîr û şêkê bidî qemerciyê xwe, ew jî zehmet hemiyê wê ye. Bes nav yê dengê botan e. Lê zehmet hemiyê hevalên min in qemercî ne, dest û dilê we sax be. Ê tu her hebî dayika min, tu gelê sax Xwedê ji te razî be, tu jî li wê heta lê ez ser çavan bê. Xêrê Xwedê, Xwedê îşkarê we rast bîne biro. Ser çavan bê. Sax bê spas. Xwişka min Xwedê quwetê bide. Xwedê ji te razî be, hîn ser çavan. Tu baş î şila. Xwedê ji te razî be. Hîn çawan in, bila biçin stawre, bila biçin. Ew stawr bî. Belê, hîn çawan in. Navê te bi xêr? Navê min Sûnê. Xwişka Sûnê tu ser bêriyê. Demek tu ji hemîçka jîhatî lema tu serê bêriyê holê wan e? Ewla hemî jîhatî. Tu jîhatî tê. Keyfa te hate me zirtê te kir ha. Hemî vêca ji wan pirs bike rast e ne rast e. Xwişka min ka tu çawan î? Xwedê ji te razî be rehmet. Navê te bi xêr? Navê min Heyat. Xwişka Heyat. Wala babo navê te xweş e Heyat. Ne em bijî Heyat mehnayê ji xwe kurdî jiyan e. Belê. Xwişka jiyan vêca rewşa te çawan e baş e ne baş e? Baş e Xwedê ji te razî be baş e. Xwişka Sona got min got ez gel jîhatî me lema ez serê bêriyê me. Jêhatiye. Rast bêje te. Jêhatiye. Gundî û cîran jî ji wila welê jîhatiye. Tu her hebî. Xwedê ji te razî be hîn ser. Çend peza dikarî bidûşî? Ez min par 200 û îsal 150 e. Belê. Ev sala be tê sada. Wala Ew sala dî pênciya sala dî xwe te te xilas bî. Wala kurê min dibe 6 sal tenê de te duş. Are wala. Nexwe tu naguhê sada te sal tine biduşî. Are wala ad. Bawer bike sabrê te xwe dayê nayê mal de ne wele qey. Are Xuda no helim ew bejnayê firuş. Ne Xwedê bila nefroşe. Jiyan dinyayê de jiyan av e, ax e, roj e. Pas xweyê e jiyana gunda. Are wala. Xwedê bereketê bide, Xwedê selametê bide. Bija rojên te çawa dibûre tu ji me re behsa bixwe bikî rojên hewe. Xwedê rojê me xweş bûrin. Em şevaqê rûmin îşê xwe korê xwe mol dikin têne liya ber bêriye du saetin sên pazê xwe duşin. Tişne mol xwe dîsa eyn gûre bixwe. Hemû her eynî ye. Erê Xwedê eynî ye. Paz dûtin û em tişne zû zonin. Sê mehan mûne zûn mê jû do têne gunde. Xwedê hemû west. Xwedê quwetê bide hewe. Tu veca mehên xwe tu zanî kî ji meha te tu diduşî. Erê lo ez zonim kî ji mihim ne. İşet dax dayîne an bellî ne. Belê oniya hem rengî zonim hem doxkiriye. Hem daxkiriye. Belê. Her mehê xwe diduşî ne? Erê Bellî ne zaten. Erê Xwedê her yekê mehê xwe duşit. De bila xuşka me. Xwedê ji te rozî be. Her hebî xuşka sona. Em gelek keyfxweş bî naskirina û dîtine hewe. Wala em jî keyfxweş bîn hîn ser çavan bên hîn xêrê Xwedê bên. Sax bê spasê te ki dayê. Xatirê te. Ser çavan. Dayika min xatirê te jî. Ser çavan. Bira Xwedê quwetê bide. Ey rehmet dayî bo dest xêratê û dengê Te bixêr. Navê me Adnan. Bira Adnan em payo bîn erebê û tu hatî pîşiya me ew pêşwaziya te ew kelecana te te em nas kî em spasiya te dikî birayê min. Ser çavan bîn ser seran dengê botan û jê de heta vê dê ser seran bî ser çavan. Şev çend sal tu zane ez zîviya bernama te me tu li bê vê derê ca nesîma îro. Erê Xwedê ser çavan tu bê. Xwedê quwetê bide te. Bici tu ji me re çû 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 baba ev hore wala ev pîskopat e. Wala ev bite. Bro no sekinin no sekinin koy bige fekê riskên wê jî hene. Bro wala vise vise. Ev çi din sto da holî. Ew araz êsna sto Çê araz kurgê te. Ew kurgê kiçik. Ne ev heye xisiyet. Belî. Wê lê min dilê wî xorî araz. Wê Kot te- were her bol araz jî her Wê. bibînin. Were momo were. Wê bû. Were were. Were araz. Ev araz holî çêkine. Belî. Ev miho wiye ne weye. Em yew ye. Baronê wî jî hebî. Erê Xwedê baronê wî jî hebî. Oo nexwe tamam e araz tam şivanı şert û qewle emrê biye çend Xwedê bihêle. Em ê 4 sal ye. 4 sal ye. Belî. Xeylê min dilê wî xwe araz. Bica tu ji me re behsa koçeriyê bikî gelo xweyê kirina wê, jiyana wê. Ji xwe em dizanî lê yên me temaşe bikin nizanin. Xwedê xweyê wê te dî zehmet e belê zaf kêfa me pê vetî. Te dî em gundê xwe donin heywan xweyê dikin û sabra me şehra nayê Xwedê em du sê car şûna me vegeriyan. Em zivistanê diçin do deştê milê Sêrtê. Heta nîvilan em diçin deşta dorê û nîvilan û û fiskin û tila navrû dûrê gera xaneyan daran çend sal kam şûnê dirê. Xwedê em îsal neçûn Xwedê em pêşman jî bîn ji ber zehmetiya berfê û şiliyê van erdan. Erê Xwedê erê Xwedê sala man vîdî. Gel berf jî hat. Xwedê berf sal zaf hat. Piştî xeyna berfê şilî vê biharê zaf zehmet hat zaf zehmetî da heywanî jî û şivanan xweyî heywan. Most. Xwedê quwetê bide, Xwedê selametiyê bide. Tu dibînî malbatê de hevalê kurgê te 4 sal ye. Belê. Hî dilê wî de hejî kirine heyvîn heye, baronê wî heye, miha wî heye, riska wê çêdike ne weye? Hej dikin. Em hemî zaf hej heywan dikin. Hê sabra me pê tê. Sabra heywan sabra yani mih sabrin pas sabrin. Ne weye? Herê Xwedê sabra sabra me jî pê tê û hew caran em bênê me bifroşin jî û dema Dil nahêle. dema em heyan bênê me bifroşin ku bo dibi tov em bênê Xwedê em Weke nafroşin. tu ca mu dil nahêle şer jî jî bikî ne mu dil nahêle mu felçe pasê xwe pasê mu bi mu dil nahêle ne weye? Nav Xwedê em dil nahêle. Erê mu dil nahêle. Ma ne heyf e. Mu xweyê dike mu dil nahêle. Erê Xwedê. Wey zarokê min ew jî dedê em kiçikayî bay destê min mezin dibe. Rast e wala. Ê bila birayê Adnan xatirê te tu gel sax bî bimînî xêr û xweşî. Gelek te min ser çavan bî ser serê min Tu her hebî. ser çavan. Belê mêvanên hêja em hîn xuşkên xwe birayên xwe em şaxa hekariya ni bêrîvanên xuşk û birayên xwe ne gotinên me axaftinên me nêrînên me me standin em ê hîjî digerên bawerem ev bernameyên Zozana her demê dilê hev hemî temaşevanên hêja û delal in. Çend carni bêrîvanan e, em hin carni dengbêjan e. Dema hûn ez her dem tîni ziman, ez ne derwêş ne dengbêj e. Bes dema xwezaya Kurdistana rengîn em pîş dîmena va nîşe hewe dikî, em hemî dibî evîndarê Kurdistanê û Botanê. Hî jî em gotinên wa distînî, barim bername dilê hev hemî temaşevanên hêja delal bin. Mama Xwedê quwetê bide. Ser şavan bê. Tu çawa nê tu baş î? Walla em baş in, rehmet li bavê em baş in. Navê te bi xêr, tu xwe bidî nasîn. Navê min Faris e. Navê Faris şivanî xweş e, ne xweş e, tu ji me re behsa Farisî tu ji me re behsa şivaniyê bikî. Şivanî wiha ye, baş e, Xwedê piçikê îza ye jî. Belê mama. Erê Xwedê şivanê tu wey. Rast e. Vêca gelo zozanên şaxê, dorûberê şaxê hemîçk e. Ev nizanên he keviyên berfê, koviyên miha, bêriyên eşîra. Gelo dorûberên şaxê tê biko zozanên wê ji me re bijî, navên wê. Xwedê nav Tako heye, Merkûşan heye, Kalût heye, zozan in. Gelek xweş in, binê pişkê dûr in. Erê wele. Navê vî çiyayê çi de ev ê heye pêşberê me de? Ew Tako. Tako. Ev ê he? Ev ê henê yê navekî bîne xwe. Marûm. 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 Kalût. Belê. Yên wî va? Milê henê Warê büyük bil ve heye. Tu kiçkûkî tu jî hevalê xwe bijî ew dibijî tu nika dibijî. Ya ay bîr dike navê nizanim. Erê wala. Emrê te biye çend mama? Wala emrê me şêş heftê vê ciwarê heye. Erê pî. Ama hê tu ciwanî maşallah hê tu. Pî vîne wala cigarê em ê xistine. Cigarê ve nexwe. Em ne xwe mir wê sat xwe min xelqê şer. Min heyat min tu cara cigare venexwariye. Wallahi me vexwe ku bikin. Wallahi ez bi te îro pê ve dev jî berdî. Vêca va zozanên xweş tu digerê bê xwezaya he zozanên hewe gelê ez zanim xweş in jî. Va her sê çar mehên he jiyan çawa dimeşê tu ji me re behsa zozana bikî. Zozan sê çar rûya dî dê malê xwe bakî eş da zozana dê paz mîte wê derê sê çar mehan mîte wê derê paşê dê payîzê bîne gund. Belê. Hawa sana zozan jî. Çar mehan hûn wê derê. Belê. Bila Xwedê quwetê bide. Xwedê ji te razî be ser çavan bê. Meha mû çend meha meha didûşe yanî. Xwedê mehan heta nêzikê yaxinê payîzê mîne sawir dike. Çar meh, çar meh. Çar meha tê dûtin. Belê, çar meha dûşin û yê sawir dibit. Belê. Êde bila tu sax bî, xatirê te û tu her hebî. Ser çavê min bên, xêrê Xwedê bên. Tu sax bî mamoste. Ser çavan bên. Sax bî spas. Ê kerem kem şi min lonekê çayekê jî vexwem paşê. Me şî vexwar û tu her hebî û tu gelê sax bî. Ser çavan bên, Sax bî xêrê spas. Xwedê bên. Ser çavên. Bira tu çawa nî, tu baş î? Canê te sax be tu xêrê Xwedê hatî. Navê te bi xêr, tu xwe bidî Navê min Mehme Nûrî. Bavê Mehme Nûrî Xwedê quwetê bide hewe, Xwedê bereketê bide. Xwedê ji te razî be tu ser çavan bê bi xêr. Jiyana hewe şaxê ser çi ye? Jiyana şaxê tu ji me re bêjî. Jiyana me şaxê genellikle ser heywanî ye. Şaxê de şo gelek însan nemane, güç zehf çêbiye şaxê de. Em çendey mane erê Xwedê em jî ser heywanê xwe xweyî dikin. Paz e erê Xwedê dewar in paz e îşê rêncberiyê ye. Paz jî giran bûye yanî îşte mesrefê xwe gelek derkeve. Erê wela gelek spehî bûye. Gelek spehî bûye mesrefa xwe jî derêxe tiştekî gelek spehî vê gavê. Bawer bike ve çend sal e nêv koçero de yê ji halê xwe memnûn min tu tenê dîtî ji mesrefa xwe derdixe. Birayên me tu zanî birayên me yên koçer hingî koda didin Mesrefa we hemîşka çir zûzana re. Rast e. Zûzanê me hene. Lê yên zûzanê we hebe pasxweytiyên gelê xweş e. Xwedê zûzanê me hene. Yê zûzanê we tune be koletiya hemî devero ne. Erê wala weye. Wem bê pêla dîn de koçer hatibîn. Got me zûzanê vê derê de çar tilyaran. Mesela ew li me nîne. Em diçin zûzanê xwe diçerînin. Ewa zûzanê me ne vê jûrayê. Heta payîzê diçerînin. Ema zivistanê biçe pûti. Belê xwedê pûti jî gelek giran nebûye. Pas diha biha bûye. Cayê min got zozana min got hevalê koçer min got hema dema bî bihar pazê xwe bojin ji vê de herin heta hûn biçin sînorê Nahçiwanê, Ermenistanê, Qersê welî werin ji xwe min got çar mehe temam bi. Got ma ne dîsa nahêlin. Got em kî zû me re çi got tên pêşiya me got jî hûn vê de çi dikî. Xwedê rast bêje, rast bêje. Yê we jî dikin hene, me dîtine em rast lamîş bîne. Yê we dikin hene ema xebera wî ye nahêlin. Yanî miletê me me hese ken çar rojan kûçer ma zozanê de dê biçin kene der. Dê ema xwe biçin kene der. Û vê dinya holê mezin û xweş û fira me xwe li tan kiriye ne we? Ay Xwedê eynî we ye. Wellahî we ye. Niha zozan jî mesela zehf bereda hene av çinûnin. Dema kûçer jî tê tişte ser avê. Ê em jî mecbûr in biçine ser avê. Ê av çine bi Ha zehmet e. Ne mesela em heme mecbûr in biçine dûra avê. Dema tu çû dûra avê kûçer jî tê tişte dûra avê. Êdî çere namîne di pazê te re. Mecbûr e tu biçi tebîrekê lê bike. Devre tu sax bî xatirê te em gelek keyfxweş bî naskirina hewe dîtina hewe bawer bike gelek keyfa me hatê ji hewe re. Keyf dawekî tu erebê peya bî ham gama Mehmed avê ye tu xêrê Xwedê hatiye ser. Ev em naskiriyan ew pêşwaziya ser serê me hatiye. Sax bî xatirê te birayê min. Tu ser çavê min bê. Sax bî spas. Bira tu çawa nî tu baş î? Xwedê ji razî be te ser çavan hatine hîn jî. Navê te bi xêr. Navê min Adem e. Birayê Adem tu her hebî Xwedê quwetê bide te. Şivanî xweş e an nexweş e? Xwedê zehmet e belê em gundî de ne jî mecbûr in bikin. Belê îşê xelqê xweştir e. Mûnekî zehmet mûna xwe nehmet jî ne weye? Eynî wisa belê. Xwedê ji te razî be. Ber pazarê tu şivanî an tu. Ez gundî me xweyê pazim e. Ez jî birê xwe jî. Em heyî lê hemî jî xweyê pazin e. Hê şivan negirtine. Belê. Meha şivana biya çiqas şivanê taze derece yek bi? Yê te Xwedê 50 milyon ev rast in. 50, 55, 60. Belê. Îsal binya bêspin dayikê got hev şivanê taze be ez ê 80 milyar jî bidî. Walla dest nakevin. Ew hemû bêjinê bila bê em bikene ber 15 em ê 80 jî bidinê. Hemû em bê hûn şivaniya me re qebîl nake em bê. Belê walla ser çavan. Belê. Bawer bike ez ê her ro 15 te bibe û pey bînî û li hev bînî û bînî jiyanî. Ser çavan. Ser çavan. Belê. Tamam. Em bê birayê min. Xwezî tu hatiya. Ne vêca hebûniya min ez bijî belkî qîma te lîne. Ne ne bo qîma te tê hema tu were ez û tu herin ber pazira. Mêvanên hêja hûn min bigerin, hûn dengê botan nebînî, hûn ê bên şaxa Hekkarya û zozanên wê ez ber mihên birayê xwe ne. Ne baş e? Zozanê Kalûtê bêjî. Zozanên Kalûtê. Heta em kol bibî em ê zozanê Kalûtê de bî. Ne baş e ma? Belê eynî welê ye. Vêca gundî û cîran û bêrîvanên min hevalên bêrîvan gotin, got dengê wî gelek xweş e. Xwedê dengê me baş e piştî vê çikarê me piştî em çikarê wextê çek giran bîye welê biçe baş e deware dike. Ava kanîspiyê mû dibîni mane ji vê dê xwedê ji ber ew he berfê jî ez bîni ez ava kanîspiyê jî bîni ava kanîspiyê ji berfê spîtir e em ê niho biçin wê dê jî em ê biçin kanîspiyê jî biçin tu ji me re strangê bêjî û kerem ke. Dilêm bû behra Wanê, dilêm bû behra Wanê, dikene û dinale ye, dikene û dinale ye. Ax û welat tu zanî, ax û welat tu zanî, derdê te çiqa pir in, derdê te ye çiqa pir in. Ax û welat tu zanî, ax û welat tu zanî, derdê te çiqa pir in, derdê te çiqa pir in. Wê deng û dilê te sax be, em spasiya te dikî, tu her hebî birayê min e ezîz. Sax bî, hîn ser çavan hatine, ez zor spasiya we dikim hîn jî hîn xêr û silamet hatin. Bernama ser xêrê bî înşallah. Sax bî. Bawer bike me hûn dîtî ew ku keyfa me hatê. Bêje ew ku keyfa hewe jî hatê hewe em dîtî. Eyn wekî keyfa wesa hatê ya me jî hatê. Hûn ser çavan hatin wê derê heta vê derê. Xwedê me zem meraqa te dike yanî em te her canli bibînin. Erê Xwedê hûn ser çavan hatine. Ez her dem xizmetçî yê birayên xwe şivan, gavan, rêncber, gundî, Milet ez xizmetçî yê hemî gelê Kurdistanê me. Ser çavan xêr û silamet te hatî. Xwedê ji te razî be. Vêca birayê me dengê wî jî xweş e. Ew jî bir birayê min yên piçûktir e. Vêca ve birayê me dengbêjî xwe got. Vêca ez bi hema îro bila we li ji me re bibe dîrok. Ji xwe te got ez nabêjim lê em rica tî tu ji me re bêjî hema tu me neşikênî em gelê keyfxweş. Ser çavan ez ê bêjim. Ê de bila mala te ava kerem ke. Êdî ez naçime zozanan. Ax zozan birîndar e, zozan heme xîn in. Êdî wez naçime zozanan Ax gel şivano gel bêrîvanan. Xwedê min terka warê xwe kiribû lê em ji dûr ketin kevn û waran. Êdî wez naçime zozanan ax zozan birîndar in. Êdî wez naçime zozanan ax zozan birîndar in. Zozan heme xwîn in. Min got şiva wekî berê pazê naçerînin, nagerînin. Êdî wez naçime zozanan, ax zozan birîndar in. Êdî wez naçime zozanan, ax zozan birîndar in, zozan heme xwîn in. Wey tu her hebî, deng û dilê te sax be, ez spasiya te dikim. Gelek sax be, hûn ji ser çavan bên. Xwedê ji we razî be înşallah. Heqeten jî te tişti xemgînî û rast got. Zozan hemî xwîn in. Ew war in bes ne ew bihar in. Û zozan hemî xayîn in jî. Belê eynî wisa. Erê Xwedê eynî wisa. Tu her hebî, Xwedê ji we razî be te dikim. Gelek sax be. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî, deng û dilê hewe sax be birayê min. Li ser çavan bên, mala we jî ava, çavê me Xwedê rêya we bî. Ednan abê çend car gotê tê bên bên, çavê me jî rêya bî, li ser çavan bên.